Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku dan hêja îro 8 Kanûnê 2023 îne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye em ê nûçeyên nîvro pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Gelê Kurd û dost û sazî û dezgehên xwe ji rewşa Rêber Ocalan bi fikar in, ji bo hevdîtinê serlêdanên lezgîn dewam dikin. IHD bal kişand ser çalakiyên greva birçîbûnê got daxwazên girtiyan mirovî ne. Dayika Ayten Becet got divê bar tenê ne li ser girtiyan be. Artêşa Tirk pişta xwe daye çekên kîmyewî û qedexe jî li hember gerîla têk diçe. Dubare roj baş were gudan hêja, malbata Rêber Abdullah Ocalan piştî erdheja li Gemlikê serlêdaneke din ya lezgîn kir, xwest ku bi lez biçe Îmraliyê. Birayê Rêber Apo Mehmet Ocalan û Wasî Mazlûm Dînç bi daxwaza hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Alî Konar, birayê Ömer Hayrî Konar, Polat Yildirim, birayê Hamîlî Yildirim û Melîhe Çetîn xwişka Weysî Aktaş jî bi daxwaza hevdîtinê serî li ser Dozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Malbatan di serlêdanê de bi bîr xist ku çarê kanûnê li peravên Mudanya bi mezinahiya 5.1 Erdhej pêk hatiye û xwestin ku xizmên xwe bibînin. Di serlêdanê de hat gotin ji roja erdhejên şeşê Sibata 2023 heta niha li ser erdheja Marmara tê axaftin û vê rewşê li ber fikarên mezin vekiriye. Girava Îmrali jî li ser xeta faya vê erdhejê ye. Hem ji ber erdhejên çêbûn hem jî ji ber erdheja Marmara malbat dixwazin bi awayekî lezgîn bi xizmên xwe re hevdîtinê çêkin. Hiqûqnas jî xwe amade dikin ji bo Abdullah Ocalan serî li CPT û Wezareta Dadê bibin bidin. Hevserokê Giştî yê OHD'ê Serhat Çakmak da zanîn ku wê şandeyek bi daxwazên hevdîtina bi Abdullah Ocalan re û rakirina tecrîdê bi rêxistinên hiqûqê re Hem serî li CPT hem jî li Wezareta Dadê bidin. Di hewldanên ji bo rakirina tecrîda li ser Abdullah Ocalan didomin herî dawî de dehê Cotmehê de bi daxwaza ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî starta kampanyayeke kûrewî hat dayîn. Hewldanên rêxistinên hiqûq û mafên mirovan jî li dijî tecrîda li Îmraliyê berdewam dikin. Komeleya Mafê Mirovan IHD ji bo 29 Mijdarê, Di şandeyekê bişîne Îmraliyê serî li Wezareta Dadê dabû. Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD'ê jî ji bo astengiyên li pêş hevdîtinên li Îmraliyê bên rakirin, wê serî li Komîteya Pêşîgirtina Îşkenceya Konseya Ewropa CPT Wezareta Dadê bide. Hevserokê Giştî yê OHD'ê Serhat Çakmak got ji bo ku CPT li gorî armanca damezrandina xwe tev bigere û peywira xwe bi cih bîne em ê serlêdanê bikin. Her wiha ragihand ku ji bo şandeyek biçe Îmraliyê wê serî li Wezareta Dadê jî bixin. Serhat Çakmak got ew ê ji bo vê bangê li hemû parêzerên li welat bikin. Armanca ye ku baro û rêxistinên din ên hiqûqî jî tevli serlêdanê bikin. Serokê OHD'ê her wiha behsa çalakiya greva birçîbûnê ya li girtîgehan kir û got, Yekane rêya xilasiyê rakirina tecrîda li Îmraliyê ye. Ji ber metirsiya artêşa mezin ya li Marmara parlamenterên HDP'ê têkildarî xetereya li ser greva Îmraliyê pêşnûme pirs dan meclîsê. Parlamenterên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan HDP Newroz Uysal, Bêrîtan Guneş, Sumeyye Boz, Cengîz Çîçek û Omer Ocalan ji bo piştî artêşa li Gemlikê agahiyekê ji Rêber Ocalan wergirin, pêşnûme pirsek dan Serokatiya Meclîsê. Pêşnûme pirs bi daxwaza ku Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç û Wezîrê Hawirdor, Bajarvanî û Guherîna Avhewayê Mehmet Özhasekî bi bersivînin hat dayîn. Tê de hat gotin ji ber erdheja li Gemlîkê pêk hatî xesara li Girtîgeha Tîpa F ya bi ewlekariya bilind ya Îmraliyê nayê zanîn û tu agahî ji Birêz Ocalan û girtiyên din nayê girtin. Ev yek jî rê li ber fikaran vedike. Birêz Ocalan, Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Hêsî Aktaş li Girtîgeha Girava Îmraliyê tên girtin ku ev girav Li ser xeta faya erdhejê ye. Piştî erdheja li Gemlîkê, qala erdheja mezin ya Marmara tê kirin, vê yekê jî di nava civakê de rê li ber fikarên mezin vekiriye. Di pêşnûmeyê de ev her du pirs ji wezîran hatin kirin. Piştî erdheja Gemlîkê li Girtîgeha Îmraliyê xesar çêbûne yan na? Di serî de daxuyaniyên Odeya Endazyarên Jeolojiya Marmara, zanyar li benda erdheja mezin ya Marmarayê ne. Balê dikişînin ser tsunamiyê. Wisa texmîn dikin ku wê di vê erdhejê de hilweşîneke mezin çêbibe û ji ber tsunamiyê gelek dever di bin avê de bimînin. Yek ji wan cihan jî Girava Îmraliyê ye. Gelo ji bo girtina Girava Îmraliyê tu amadekarî hene yan na? Heke hebin ev amadekarî di çi astê de ne? Em ê dîsa vegerin ser çalakiyên li dijî tecrîdê. Pêşî daxuyaniya HPG'ê em berdewam bikin. Gudarên hêja HPG'ê ragihand ku di şer de dagirkerek hatiye cezakirin, sê mobese jî îmha kirine. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê li ser çalakiyên gerîla û êrîşên artêşa Tirk a dagirker îro daxuyanî da. Li gor daxuyaniya HPG'ê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, pêncê Kanûnê li qada berxwedanê ya Girê Amedê kamerayeke mobese ya dagirkeran bi suîkastê hate îmhakirin. Ev çalakî ji aliyê hêzên Yêja Starê ve hat kirin. Şeşê Kanûnê jî li qada berxwedanê ya Girê Amedê kamerayeke mobese ya dagirkeran bi suîkastê hate îmhakirin. Heftê Kanûnê li qada berxwedanê ya Girê Cûdî li dijî dagirkerên ku hewl didan daran bibirin bi sekvaniyê çalakî hat kirin û dagirkerek hate cezakirin. Li herêma Metîna jî çarê Kanûnê li qada berxwedanê ya Girê Ortê li hember dagirkerên ku dixwestin bi çekên kîmyewî bombeyan li çeperên şer bibarînin bi çekên ferdî û nîvotomatîk çalakî hat kirin. Pêncê Kanûnê li qada berxwedanê ya Çarçelê kamerayeke mobese ya dagirkeran bi suîkastê hate îmhakirin. Li herêma Xakurkê jî heftê Kanûnê li hember dagirkerên li Girê Şehîd Axîn û Girê Şehîd Kamûran bi hevdemî çalakiya bi çekên giran hat kirin û di encam de Çeperek hate îmhakirin. HPG, êrîşên artêşa Tirk a dagirker yên bi teqemeniyên qedexekirî, gazên kîmyewî û dronên bombebarkirî jî wiha rêz kirin. Rojên sê, çar û heftê Kanûnê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Girê Ortê 11 caran bi gazên kîmyewî û heft caran jî bi teqemeniyên qedexekirî hatin bombekirin. Pêncê Kanûnê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Girê FM'ê Carekê bi teqemenên qedexekirî hatin bombekirin. Dîsa pêncê Kanûnê li herêma Zapê çeperên şer ên Şehîd Diyar carekê bi drona bombebarkirî hatin bombekirin. Pênc û şeşê Kanûnê li herêma Zapê çeperên şer ên li qada berxwedanê ya Sîda sê caran bi teqemenên qedexekirî hatin bombekirin. Êrîşên din ên artêşa Tirk a dagirker jî HPG'ê wiha destnîşan kirin. Rojên sê, pênc, şeş û heftê Kanûnê li herêma Metîna, gundê Bêşîlî, gundê Xankê, gundê Dergelê heşt caran, li herêma Xakurkê qadên Sinînê, Ava Lolanê, Kolît û Geliyê Lonanê neh caran, li herêma Garê, Deşta Kafya, gundê Gûzê du caran, li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, qada berxwedanê ya Girê Bahar heft caran bi giştî 26 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Dîsa heftê Kanûnê herêma Xakurkê bi helîkopterên êrîşê û herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Metîna û Xakurkê bi topan hatin bombekirin. Va sala ji bo miletê Kurd rastî destpêkê baş e. Wexta me bi komeka biçûk bi dest vî xebatî kirî li Kurdistanê bi nêvî kurdayetiyê per nediheziya. Dijmin heta dawiyê hakim bû û hukmê wî li ser fetisandina Kurd bû. Şervanên Ereb ji bo jiyaneke wekhev û bi rûmet tev li PKK'ê bûn. Şervanên Ereb Delal Amed û Omer Tilkoçer ku ji bo jiyaneke wekhev û bi rûmet azad tev li nava refên gerîla bûn, bal kişandin ser girîngiya PKK'ê ya ji bo biratiya gelan. Gerîla Yêja Sarî Delal Amed got, Xwişka min Berwar Zîlan li geliyê Tiyarê şehîd bûye. Şehadeta wê bandoreke mezin li min kir wekî jineke Ereb a ciwan ez jî tev li nava refên gerîla bûm. Tevlîbûna hevalên Ereb li nava refên PKK'ê ji bo biratiya gelan gelekî girîng e. Gerîla Delal Amed jî got, Piştî destpêkirina têkoşîna Rêber Apo û PKK'ê jinan xwe nas kir û dest bi têkoşînê kirin. Jinên Ereb û jinên ji gelek neteweyan tev li nava PKK'ê dibin. Naskirina Rêber Apo û felsefeya wî riya jiyaneke nû pêşkêş kir. Lê dewleta Tirk dixwaze gelên Ereb û gelê Kurd bîne hemberî hev. Berpirsyariya hemû ciwanên Kurd û Ereb ew e ku planên dewleta Tirk a dagirker têk bibin. Ez wekî gerîlayeke ji neteweya Ereb armanca min ew e ku bersivê bidim vê pêvajoyê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikim. Gerîlayê HPG'ê Omer Tilkoçer jî got, Piştî ku min PKK'ê nas kir, min fêm kir ku ji rêxistinên din cuda ye. Bi taybetî têkiliyên hevrêtiya li nava PKK'ê gelekî bi wate ne. Ji Kurd, Ereb û neteweyên cuda bi hezaran şervan li dijî êrîşên dewleta Tirk şer dikin. dikin. Yek ji sedemên tevlîbûna min a li nava PKK'ê jî ev bû. Pkk li dijî zilmê li her derê gel diparêze. Fikrên Rêber Apo êdî li cîhanê belav bûne. Rêber Apo ne tenê ji bo Kurdan, ji bo hemû gelên mezlûm rêberek e. Pkk jî partiyeke welê ye ku her netewe bi çand û zimanê xwe lê dijîn. Ev jî gelekî bi wate û girîng e. Wekî gerîlayekî ereb armanca min jî misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Girtiyên di greva birçîbûnê de gotin riya xelasiya ji krîzê azadiya Abdullah Öcalan e. Girtiyên li Girtîgeha Eskîşehir Tîpa H ketine greva birçîbûnê diyar kirin ku riya xelasiya ji krîzên aborî û civakî, azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Girtiyan got ev sê sal in agahî ji Rêber Apo nayê girtin, ev rewş veguheriye metirsiya li ser jiyanê tevî vê yekê jî bi israr tê domandin. CPT û saziyên din ên têkildar jî bi bêdengiya xwe dibin hevparên vî sûcî. Tecrîda li Îmralî û neçareserkirina pirsgirêka Kurd welê di ber bi krîzê mezin ve biriye, domandina şer rê li ber kûrbûna krîzê vedike. Yekane riya xelasiya ji vê krîzê jî rakirina tecrîda li Îmraliyê ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rêyên siyasî ye. Girtiyan got em wekî girtiyên pkk yên li Girtîgeha Eskîşehîr Tîpa H vê pergala tecrîd û îşkenceya li Rêbertî û gelê me tê ferzkirin qebûl nakin. Rêbertiya me sedema jiyana me ye. Em azadiya Rêbertiya xwe wekî azadiya tevahiya gelên bindest û civakên demokratîk dibînin. Banga me jî ji bo tevahiya gelê me û gelên din, jin û ciwan û hemû kedkar, Şoreşger Demokrat ew e ku tev li vê kampanyayê bibin û ji bo serkeftinê têkoşînê bikin. Hevserokê Komîsyona Girtîgehan ya Navendiya İHAD'ê Parêzer Yusuf Erdogan diyar kir ku daxwazên girtiyan ên di greva birçîbûnê de bangek e ji bo aştiya rewa û civakî. Parêzer Yusuf Erdogan got, Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên li cem 33 meh in nikarin hevdîtinê bi malbat û parêzerên xwe re bikin. Malbat derbarê tenduristiya xizmên xwe de bi guman û bi fikar in. Tecrîd rêbazeke îşkenceyê ye, gel, hiqûqnas, siyasetmedar li hundir û derve li dijî tecrîdê derdikevin. Dîsa jî desthilatdarî di tecrîda ku wekî sûc tê pênasekirin de israrê dike. Navenda Giştî ya İHAD'ê serî li Navenda Giştî ya İHAD'eya Navneteweyî da. ÎHAD'ê serê li Wezareta Dadê da, encam derneket. Li girtiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê girtiyan dest bi greva birçîbûnê kirine. Ev grev xeleka dawî ya têkoşîna li dijî tecrîdê ye. Lê desthilatdariya AKP-MHP'ê dixwaze pêşî li ber îfadekirina heqîqetê bigire. Tecrîda li Îmrali veguheriye tunekirina mafê jiyanê. Divê raya giştî vê rastiyê bibîne û dengê xwe bilind bike. Parêzer Erdogan bang li Wezareta Dadê kir ku polîtîkayên tecrîdê û binpêkirinên mafan li girtîgehan bi dawî bike û got bi taybetî tecrîda li Girtîgeha Îmraliyê divê bê rakirin wekî îhade em amade ne ku erka xwe di vî warê de pêk bînin. Em dixwazin diyar bikin ku ji bo aştiya civakî çi ji destê me bê em ê bikin. Ji Nobeta Edaletê bangawazî hate kirin gotin werin em yekitiya xwe ava bikin. Jinên ku piştgiriya çalakiya Nobeta Edaletê ya li Wanê dikin ji ajansa Jinnewsê re axivîn û banga yekitiyê kirin. Dayika Aştî Rabia Algur tecrîda li Îmraliyê şermezar kir got ji bo rakirina tecrîdê bi hezaran Girtî dest bi greva birçîbûnê kirine. Em ji grevên birçîbûnê berê dizanin ku gelek nexweşî û tiştên ne baş derketin holê. Ew zarokên me hemûyan in. Dayika girtiyê bi navê Nazmî Zelîha Aydin jî got, Kurê min li girtîgeha Antalya Tîpa T ye ev heft sal in girtiye. Ketiye greva birçîbûnê û ez çalakiya wan silav dikim û bi kurê xwe re serbilind im. Em dixwazin dema dest tecrîda li ser serokatiyê bê rakirin û bigihêje azadiya xwe. Rêvebera HDP'a Riya Armûşê Mecîde Varhan jî axivî û got, Em girtiyên xwe bi tenê nahêlin, em ji girtin û binçavkirinê natirsin, ew ji fikrên Rêber Apo ditirsin, lewma tecrîdê ewqasî giran dikin, em ê jî bi yekitiyê Serok azad bikin. Ayten Becet ku li dijî tecrîdê Li Girtîgeha Jinan a Gebzeyê 23 Adara 2019 çalakiya fedayî kiribû. Dayika wê Fatma Becet bal kişand ser grevên birçîbûnê yên li girtîgehan û got em naxwazin ev bar tenê li ser milê girtiyan be. Xwesteka me ew e ev tecrîd dihe ser serokê me ser bi tûne hefçiya rabin. Dilê me şewitî dilê ti dayika neşewite. Dayik no destê xwe bidin hev hem yê tirka hem yê kurda bila ne zarokê me bimirin bila ne hêstê çevê dayika birişê. Tecrîd ranabe tecrîd berdewam dike. Ev va insana şermizar dikim. Em vê tecrîdê şermizar dikî. Bila destê xwe din hev bila vê tecrîdê rakin ser serokê me ser va bi tûnê Hefçiya me divê dergê hefs û zêndiyana bihêlin vekî. Me divê serokê me bê berdan. Bi tûne insana bê berdan. Êkî rê dikin eskeriyê tê kuştin bêje wila me di du dijî rê. Nabêje bila ev şerê he bisekine bila ev barişa he çêbe. Bêjin wila me di du dijî rêkî. Ji bo girtiya divê bi tûne insana re bi ser xwe. Vê tecrîdê bişkêne. Xwedê em barişê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî. Me divê ev tecrîd dihese bi tûne insana hevçiya û serokê me Abdullah Öcalan ev tecrîd dihese wa rabe. Em wê dixwazî. Me ti tişt navê. Me malê wî navê, me milkê wî navê. Me bariş divê. Bila bes dayik bigirî. Gezeba me şewitî bila ti insana neşewit. Di bin çavan de îşkence li Rêvebera HDP'ê Edanur Îbrahîmoglu kirin. Berdevka Meclîsa Ciwanan ya Partiya Demokrasî û Wekheviyê ya Gelan HDP û endama Desteya Rêveber ya Navendî ya Partiyê Edanur Îbrahîmoglu doh li Stenbolê di dema daxuyaniya çapemeniyê de radestî tundiya polîsan hat. Li gorî agahiyan di bin çavan de jî îşkence li Edanur Îbrahîmoglu hat kirin. Di daxuyaniya partiyê ya li ser X Twitterê de hat gotin, Îşkenceya we nikare bi me. Ev êrîşên we nîşaneya wê yekê ye ku hûn ji partiya me û ji meclîsa me ya ciwanan ditirsin. Hesabê îşkenceyê ku sûcê li dijî mirovahiyê ye hûn ê bidin. Bediya Ozgokçe got, Em yan girtîne yan jî sirgûnkirîne. Hevşaredara Wanê Bediya Ozgokçe bersiv da pirsên rojnameyê Artı Gerçek. Got, 19 Tebaxa 2019 bi fermaneke taybet ez û Mustafa Avcı ji Hevşaredariya Wanê hatin dûrkirin, dewsa me de qeyûm erkdar kirin. Erkdarkirina qeyûman li şaredariyên HDP'ê derbeyeke siyasî ye, jixwe Tirkiye welatê darbeyan e, desthilatdariya AKP'ê jî vî karî û kompasan gelekî baş dike. Ev jî encama şerê taybet e. Akp jî şerê taybet kiriye bingeha desthilatdariya xwe. Bediha got ji bo ku fermanên li derî qanûn û destûra bingehîn mafdar nîşan bidin li dijî me gelek sûcên ku bingeha wan nîne afirandin. Şahidên nepen derxistin holê, şahidên nepen karê mafya ye. Bêguman dem ku sûcan derdixin pêşiya me jî riyên talan û rişwetê li pêşiya qeyûman vedikin. Hemû qeyûmên ku şaredariyên HDP'ê desteser kirine, Tev li karên ne li rê bûne. Lê tiştên ku dikin stûyê me û em bê sûc pê sûcdar dikin yek bi tenê jî îspat nekirine. Mixabin girtin û sirgûnkirina wekî qederê derxistine pêşiya siyasetmedarên Kurd, sirgûn tê wateya ji kok rakirina darê. Girtin jî tê wateya birîna hemû aliyên darê ku tenê gewde dimîne. Lê merc û berdêl çi dibin bila bibin, em ê têkoşîna xwe dewam bikin heta ku pirsgirêka Kurd çareser bibe û gelê Kurd Mafên xwe yên demokratîk bi dest bixe em ê têkoşîna xwe bidomînin. Qeyûm tabeleya bi Kurdî rakir. Qeyûmê Şaredariya Navçeya Bismila Amedê tabeleya bi Kurdî ya Hûn bi xêr hatin a di ketina taxa Seletê de rakir li şûna wê tabeleya bi Tirkiyê bi cih kir. Her wiha tabelayên bi kurdî yên Selet û Seleta Jor jî da rakirin û li şûna wan tabelayên bi tirkî danîn. Hevşaredarê Bismilê Orhan Ayaz yê qeyûm li şûna wî hatiye danîn bertek nîşanî jêkirina tabelayan bi kurdî da. Ayaz da zanîn ku rakirina tabelayan şopa polîtîkayên înkarkirinê ye. Destnîşan kir ku bêtehamiliya desthilatayî ya li dijî zimanê kurdî berdewam dike û got derveyî polîtîkayên ewlehiyê ji bo kurdan di ajandeya desthilatê de tiştek nîne. Bi sepanên qeyûman re destkeftiyên di nava sed salên komarê de hatine bidestxistin jî ji holê hatin rakirin. Ayaz da zanîn ku feraseta qeyûm feraseta talanê ye, bi xesipkirina vîna gel û pratîkên qeyûmên hatine tayînkirin li her derê wek hev in. Tê dîtin ku redkirina nasname, çand, ziman, hemû nirxên gel û asîmîlasyon têrî desthilata faşîst nekiriye, di heman çarçovê de polîtîkayên planên têkbirinê xistine dewrê, vîna gel tune hesibandine. Polîtîkayên tayînkirina qeyûman û kirinên wan ên rûyê mirov reş dikin tên dîtin. Bi salan e mînakên kirinên derveyî aqil di navçeya me ya Bismilê de jî tên. şopandin. Li dijî vê feraseta înkarê têkoşîna me dom kiriye û wê bidome jî. Leşkerên Tirk êrîşî parêzerê ku bi muwekîlê xwe re bi Kurdî axivî kirin. Endamê OHD'ê parêzer Ahmet Atiş di dema binçavkirinê de bi muwekîlên xwe re bi Kurdî axivî. Fermandarê Qereqola Cendirmeyan û leşkeran êrîşî wî kir. Parêzer Atiş diyar kir ku karkerên Ozak Testîl li dijî zext, gef û avêtina ji kar 12 roj in li ber xwe didin. Di roja dehemîn de şeşê kanûnê cendirmeyan êrîşî karkeran kir, derb kirin û girtin bi çavan. Min xwest li qereqola cendirmeyan ya Herêma Pîşesaziya Organîze ya Rihayê bi miwekîlê xwe re hevdîtinê bikim. Piştî karê îfadegirtinê ez bi miwekîlê xwe re bi kurdî axivîm. Lê fermandarê qereqolê û çar pênc leşkerên bi kamuflajkirî êrîşî min kirin û ez derb kirim. Parêzer Ahmet Atiş da zanîn ku wî û hempîşeyên wî derbarê bûyerê de girte girtine, piştre li nexweşxaneyên Rihayê rapora derbkirinê girtiye û got, Min li Serdozgeriya Komara Rihayê jî gilî kir û daxwaz kir ku kamerayên nava qereqolê jî bêne lêkolînkirin û kesên nasnameyên wan hatine tespîtkirin jî bêne cezakirin. Aktivîsta TJA'yê Nesîbe Uygun got, Lazim e her kes xwedî li dayika Makbule Ozer derkeve. Makbule Ozer dayika 81 salî gelek nexweşiyên wê hene tevî vê jî nehê Gulana 2022an hatibû girtin, du sal û mehek ceza lê hat birîn. Piştî serlêdanên parêzerên wê heftê Îlonê heman salî hate berdan. Lê zexta li ser bi dawî nebûye. Herî dawî Saziya Tiba Edlî rapora ku dikare di zindanê de bimîne da Makbule Ozer. Piştî bertekên tund Serdozgeriya Komara Wanê biryara ji nû ve nirxandina dosyayê da. Aktivîsta TJA'yê Nesîbe Uygun banga piştevaniyê ji bo Makbule Ozer kir. Got, Ez dibêjim dayikeke 81 salî çawa karibe endamtiya rêxistiniyê bike. Lê ji bo dewletê ev ne muhîm e, nasnameya wê Kurd be bes e, divê ev ji aliyê gelê Kurd ve neyê qebûlkirin. Aktivîsta TJA bal kişand ser biryarên Saziya Tiba Edlî jî û got, Qada ku herî bawerî pê dihat û serbixwe bû qada tenduristiyê bû lê niha ew jî di destê hinekên din de ye û li gor wan biryaran dide. Ji bo gelek girtiyên nexweş got dikare di zindanê de bimîne ew kesên ku ji bo wan biryara hat dayîn hemûyan jî jiyana xwe ji dest da. Êdî baweriya civakê bi edaletê nemaye. Nesîbe Uygun girêdayî van biryaran rewşa Makbule Ozer bi bîr xist û got divê her kes li dijî bêedaletiyê rabe ser piyan û biryara li ser dayika 81 salî qebûl neke. Di ser de jin û dayik divê her kes xwedî li Makbule Ozer derkevin. Komîteya Tenduristiya Tebqayê li Nexweşxaneya Bajêr Bankeya Xwînê vekir. Hevserokê Nexweşxaneya Wetenî ya Tebqa Ela Osman ji ANHA'yê re diyar kir ku vekirina beşê Banka Xwînê ji bo dabînkirina xwînê ji nexweşan û xelkê Tebqayê re ye. Ela Osman destnîşan kir ku Bankeya Xwînê dê barê şêniyên sivik bike û xwînê ji tevahî nexweşan re peyda bike. Ev beş wê gelek xizmetên wekî FFP, trombosît û cureyên xwînê pêşkêş bike. Nemaze ku pêwîstiyên nexweşên hemofîlî û talesemiyê û rewşên lezgîn her tim bi xwînê heye. Ela Osman got bankeya xwînê bê pere xizmetê pêşkêş bike, her wiha bang li şêniyan kir ku xwînê bidin. Li Atînayê Kurd û dostên wan di dirûşma Kujer Erdogan çalakiya protesto li hember wî li dar xistin. Kurd û dostên wan li paytexta Yewnanistan Atînayê Serokomarê AKP Tayyip Erdogan protesto kirin ku bi fermî serdana Atînayê kir. Kurd li qada akademiya hatin ba hev. Însiyatîfa ji bo Rojava Rabe ser piyan anarşîst û şoreşgerên Tirkiyeyê piştgirî dan çalakiya Kurdan. Di çalakiyê de pankarta Kujer Erdogan li Kurdistanê qirkirinê rawestînin hat vekirin. Her wiha alên Rêber Apo û PKK'ê hatin hildan û bê navber dirûşmên Bijî Serok Apo, Bijî Berxwedana Zindanan hatin berzkirin. Di çalakiyê de faşîzma Erdogan û tifaqa şer a navneteweyî hate protestokirin. Û bal hate kişandin ser têkoşîna hevpar a gelan a li dijî êrîşên qirkirinê. Li Helebê heft leşkerên Şamê mirin. Saziya Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand, li rojavayê Helebê di êrîşa çeteyên Heyet Tehrîr El Şam de ya bi dronên hat kirin heft leşkerên hikûmeta Şamê mirine, gelek jî birîndar bûne. Di êrîşên dijber ên hikûmeta Şamê de jî herî kêm pênc çete hatine kuştin û gelek çete jî birîndar bûne. Li Şerîda Xezayê şerekî giran diqewime. Şerê di heftê cotmehê de dest pê kir, kete roja 63yan. Wezareta Tenduristiya Hamasê roja pêncşemê bîlançoyek weşand, ragihand ku li Xezayê heta niha 17,177 kes hatine kuştin ku 70% ji wan jin û zarokên di binê 18 salî de ne. Hat ragihandin ku îro serê sibehê li bajarên herî mezin ên Şerîda Xeza û derdora wê şer qewimî ye. Wezareta Tenduristiyê diyar kir li nêzî bajarê Xezayê di êrîşa êrîşê de 40 kes li Cebaliye û Xan Yûnus a li başûrê herêmê jî bi dehan kes hatine kuştin. Li gorî bilançoya dawî ya artêşa Îsraîlê jî kurê endamê kabîneya şer a Benyamîn Netanyahu Gadî Eisenkov jî di nav de Li Xezayê di şer de 91 leşkerên Îsraîlê hatine kuştin. Li gor medya Lubnanê, başûrê welêt şeva pêncşemê ji aliyê Îsraîlê ve bi giranî hat bombekirin. Li gundê Mejdel Zûn ê Îsraîlê di êrîşeke li ser malekê de kesek mir, sê kes jî birîndar bûn. Tugaya Qudsê ku baskê leşkerî yê Cîhada Îslamî ya Filistînê ye, ragihand ku êvara pêncşemê li başûrê Lubnanê du şervanên wan hatine kuştin. Konseya Ewlekariyê ji bo şerê li Xezayê dicive li ser bang û hişyariya Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guter ya derbarê rewşa Xezayê de îro Konseya Ewlekariyê civînê li dar dixe. Konsey îro civînekê li dar dixe Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guter wê cara yekem di vê civînê de madeya not û nehan a peymana damezrandina rêxistina navneteweyî bîne rojevê û were bi cihan ku were bi cihanîn. Konseya ku ji 15 endaman pêk tê ji bo gotûbêjkirina encamên şerê li ser Xezayê ku ev zêdetirî du mehan e berdewam dike, civînê pêk tîne. Antonio Guter hişyarî da ku ji bo pêşîgirtina karesateke mirovî ya li Xezayê divê hemû bandora xwe bi kar bînin. Di heman demê de amadekariyên dengdanê li ser pêşnûmeya biryareke erebî û navneteweyî ya ku banga agirbestê dike didomin lê Serokê Amerîkayê Joe Biden hîn jî nêzîkatiyeke wiha red dike. Madeya 99 ku Guter pişta xwe dayê amûra herî bihêz e ku her Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî dikare ji bo rûbirûbûna gefên li ser aştî û ewlehiya navneteweyî bi kar bîne. Antonio Guter ji dema peywira xwe ya wekî Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî di sala 2017 de cara yekem e ku serî li xala 99 a Peymana Netewên Yekbûyî dide. Ev rê dide Rêberê Netewên Yekbûyî ku vê xalê li hemberî her mijareke ku aştî û ewlehiya navneteweyî tehdîd dike bi kar bîne. Guter di dema Di nameya xwe ya ji Konseya Ewlekariyê re nivîsîbû de gotibû ku cîhan rû bi rûyî metirsiyeke mezin a rûxandina pergala mirovahî ye û rewş vediguhere karesatekê ku talûke li ser tevaya Filîstîniyan û li ser aştî û ewlehiya herêmê heye. Her wiha destnîşan kiribû ku divê bi her awayî rê li ber encameke wiha bê girtin û banga xwe ya ji bo ragihandina agirbestê ji ber sedemên mirovî dubare kir û got ev mijareke lezgîn e. Û bi nûçeyekê çande em ê nûçeyê xwe yê nîvro biqedînin Neçemê 32yemîn salvegera xwe bi konserekê pîroz kir. Navenda Çanda Mezopotamya Neçeme bi boneya 32yemîn salvegera damezrandina xwe bi dirûşma Roja Azad, Hunera Azad konserekê ew ê li dar bixe. Konser wê 16 Kanûnê saet li hejdan li navenda pêşandanan a Yahya Kemal Beyatli ya li Küçükçekmece ya li Stenbolê pêk bê. Di konserê de li gel Koroya Neçemê hunermend Yelda Ebasî û Alî Dogan Gönültaş, dengbêj Kazo jî ew ê derkevin ser dikê. Neçemê li ser hesabê xwe yê medya dîjîtal banga tevlêbûna konserê kir. Di di bangawaziya xwe de Neçemê got, Zext û zordarî li ser civak û hunerê tê meşandin li hemberî vê rewşê Sekin û hunerekî şoreşgerî pêwîst e. Bi vî rihê em ê di 31emîn salvegera Neçemê de bi dirûşma Roja Azad, Hunera Azad konsera xwe li dar bixin. Em bang li hemû gelê xwe dikin ku werin bi hev re dengê xwe ji bo azadiyê bilind bikin. Ku danêja me nûçeyên nîvro pêşkêş kirin heta nûçeyên saet 16 di xweşê de bimînin.